Zebûra 35. Zebûra Dawid e. Ya Xudan, bi yên ku bi min re diştexilin re tu biştexile. Tu bi yên ku bi min re şer dikin re şer bike. Mertala piçûk û ya mezin rahêje û rabe alîkariya min. Lê yên ku bera min didin rim û nîzeya xwe hilde. Ji canê min re bibêje ez ê te xilas bikim. Yên ku qestî canê min kirine bila bişermin û rezîl bibin. Yê di derheqê min de xerabiyê difikirin bila bi şermezariyê ve şunda vegerin. Bila mîna qirşikê kayê yê di ber bayê de dibin û bila milyaketê Xudan bikeve pêş wan. Bila rêyên wan tarî û şematokî be û bila milyaketê Xudan wan biteqizîne. Ji ber ku bê sedem torên bi dizî ji min re ava kirin. Bê sedem ji bo canê min kortikê kolan. Bila bêhay asîv bê serê wî, ew têkefe tora ku veşartiye û bi xwe rastî asîvê bê. Wê demê dê canê min di Xudan de kêfxweşiyê bibîne û di xelasiya wî de bicoşe. Bi hemû hebûna xwe ez ê wisa bibêjim, Ma yekî mîna te heye ya Xudan? Yekî belengaz ji destê zordest, xizan û belengazan ji destê şêlînker ve xilas dike. Şahideyên nêtxerab peyda dibin, babetên ku ez nizanim ji min dipirsin. Li dijî qenciyê xerabiyê ji min re dikin. Canê min tenê maye. Lê belê dema ew nexweş diketin min cilikan li xwe dipêça, rojî digirt û dilnizm dibûm. Gava dua min bê bersiv dima, ez mîna birayekî, hevalekî winda kirime digeriyam. Mîna yekî ku bona diya xwe şînê dikişîne ji keserê pişta min xwerdibû. Lê belê gava ez tilpekî bûm, civiyan û kêfxweş bûn. Ne merdê nas nakim. Li hemberê min civiyan û bê sekin min ser û binî kirin. Mîna qeşmerekî Xwedê ne nas diranên xwe li min qirîçandin. Tu ê heta kengê temaşe bikî ya Xudan? Canê min ji êrîşa wana û jiyana min ji wan şêrên ciwan xelas bike. Ez ê di civata mezin de şikiriyan pêşkêşî te bikim, di nava ajawê de pêşkêşiyan ji te re rêz bikim. Bila yên bi min re neyar in bê sebeb kêfxweş nebin. Yên ku bê sedem ji min vedikerihin bila çav ji hev re neşikînin, ji ber ku ew qala gotina aşitiyê nakin, lê bi fenekî dek û dolaban ava dikin ji mirovên aramiyên welat re. Li dijî min devê wan bi hostek vekirî, ox, ox dibêjin, avayê me bi çavên xwe ve dîtin. Yê ku bû û qediya. Te jî dît ya Xudan, bêdeng nemîne, ya Xudan ji min ve dûr nesekine. Hişyar be û rabe min biparêze, bona mafê min biştexile ya Xudayê min û Xudanê min. Li gor dadiya xwe min bi heq derxîne ya Xudan, Xudayê min. Û bila bi rewşa min nekenin. Bila di dilê xwe de nebêjin ox, avayê xwestina me ev bû. Bila bi gotina me serê wî xwarin li paş min neaxifin. Yên bi halê min î xerab kêfxweş dibin bila bişermin û bila wecê hemûyan sor bibe. Yê bi xirûr ve li dijî min disekinin bila têkefin şermî û rezîltiyê. Yê dixwazin ku ez bi heq derkevim, bila bi qêrînên kêfxweşiyê ve bicoşin û her tim wisa bibêjin. Bila Xwedanê ku ji dilxweşiya qûlê xwe kêfxweş dibî bilindtir bibe. Û wê demê dê zimanê min di tûmiya rojê de dadiya te û pesnahiya te bibêje.